Tişta ez dixwazim bêjim rastî ti peyv nînin ku ev rewşa hatî qewimandin li wê derê ser gelê wê derê em karîbin em bêjin wehşiyeta wê yan xirabiya wê yan tişta dijî mirovahiyê li wê derê hatî qewimandin em bênin ser ziman. Dile dile ev ne dilê min e Dilêm parçe kirin Dûrî Efrîn kirin Dûrî Heleb kirin. Êrîşên ku li ser Şêx Meqsûdê û Eşrefiyê hatin kirin, êrîşnê hovane bûn, dijî exlaqa bû, dijî mirovahiyê bû. Rewşnê mirovahî gelek giran hatin jiyankirin, komkujî li wê derê çêbûn, bê ku tedawî yan jî em bêjin alîkariya tenduristî were kirin. Ji ber mixabin em yanî em bêjin heta bijîşk û yan nexweşxane jî hedef hatin girtin. Tîmê me ê Heyva Sor a Kurd li wê derê di nuqteyê me yê tenduristî hebûn. Heta deqa dawiyê jî ser erkê xwe, ser karê xwe man û erkê xwe yê mirovahiyê rabûn. Mixabin di yanî di encamê de sê karmendê me jî hatin girtin. Nihakê jî hewldanê me hene bi gelek rêxistinan re da ku em wa kesa xilas bikin. Ji ber erkê mirovahî ne sûcek e. Erkekî em bêjin sereke ye diva bê her kes pêk bênê û rakê. Roja sisiya endamê me ji dervî şebekê ne heta nihakê di dawiyê de di dîmena de hate xuyakirin ew jî bi gelek xortê sivîl re têne girtin. Em hêvî dikin demeke herî nêz de em wa saxlim bibînin. Ev êrîşê han rastî gelek sûcê şer tê de hatin kirin weke hedefgirtina nexweşxanaya em bêjin tîmê tibbî, ambulansa heman demê de sivîlan. Ev hemû jî sûcê şer in yê ku rêxistinê mirovahî yê navnetewî divabê bêdeng nemênê benamberî wê ji ber bêdengiya wa jî dibê weke şirîk in yan jî erêkirina ser vê ve rewşa ku hatî jiyankirin dijî mirovahiyê. Weke Heyva Sor a Kurd tev tîmê me li wê derê bûn lê ev nêzî 5-6 meha ye ji ber giştî tax dorpêçekê de bû. Derfet weke dermana we kêm bûn. Me xwest me hewl da gelek weke Heyva Sor a Kurd bi tîmê xwe bi bijîşkê xwe bi dermanê xwe rêke mirovahiyê li miqabilê me vebê dem karîbin herin alîkarîka tenduristî bigihêjin wa kesê sivîl û birîndar û got êşê xwe de bi roja man. Mixabin gelek hewldan çêbû, sê roja jî em man li Dêr Hafirê lê derfet ew rêya mirovahî ya ku di her cihekî de, di her welatekî heger şerek biqewimê jî divabê rêyê mirovahî hebin û vekirî bin. Di dawiyê de ez hêvî dikim ku rêxistinê tenduristî, rêxistinê ê mirovahiyê navnetewî bêdengiya xwe her û her bi vî rengê ha berdewam nekin.